Li ser hevdû hatiye avakirin. Yanî hêk bi xwe ji min re ez hêkê weke şanogerekî di tabloyê de bi kar tînim. Her tabloyek ji min re wek çîrokekê ye. Wek fîlmekî ye. Ew fîlm ji gelek dîmenan pêk hatiye. Lê tablo bi xwe dîmenek tenê ye. Ew dîmen dixwaze çîroka wê tabloyê giştikî diyar bike. Tu çawa dest pê dikî? Mesela tabloyek fikra serî te de heye. Bêhtir bi qasî ku ez dibînim bêhtir siyasî ne. Yanî tu siyasetê nakî, tu hunermend î. Lê tu bîr û baweriyên xwe yên siyasî bi hêkan pêşkêş dikî. Ez bîr û baweriyên xwe, nerînê xwe yê siyasî, ne siyasî, tenê siyasî, Fikrî ramyarî. Ramyarî, hezkirî, civakî, xelekciyanî, watedayî, ekspresyonismus. Ez fikrê xwe werê wan giştika wexta Gi ramanek di mejiyê min dibikî, ez wê ramanê pêşî reş beleka wê çêdikim. Yanî wek reş belekekê li ser tokê ez resim dikim, resim dikim heta ew reş belek di mejiyê min dibikê û îca dikarî dest pê bike ava bike. Gi ew reş belek giha ez tabloya xwe datînim îca ez qat bi qat ava dikim. Belê. Heta ew tablo xelas bibe. Heta îca demak xelas dibe ew tişt tê jiyanê, zayîn dizî. Tu pêşî reng datînî hêkan piştre li ser radixînî yan çawa çêdikî? Na ne ne şert e. Gorî teknîka tabloyê. Carna mîx jêr lazim e. Carna têlê rasayê jêr lazim e. Carna şûşê şikestî jêr lazim e. Carna benê tevnê û ta jêr lazim e. Evan tiştana evan alafana hemû ez bi kar tînim. Ji bo ku mere tabloyê fêm bike, divê mere bingeha van tişta giştika bide hevdû. Mana wan bit hevdu, neh mere kar tabloyê fêm bike. Tê bigê ku derê kek Cemal? Yanî ev her diçe û diçe. Ev derbas e. Her jê qezenc jî nakî. Ez naxwazim qezenc jê bikim. Yanî bi rastî tu qet nafikirî ji vê hunera xwe qezenc bikî? A na na. Rojekê eger ku gerek bû, pêwîst bû tu. Gi pêwîst bû û ku min nas kir bi rastî ew mirovê ku ez hunera xwe diyarî wî bikim ne ji bo qîmetê madî ye. Qîmetê wê hunerê bigire bilkês bidê me ye. Bilkês hezkirina xwe bidê me ye. Lê ez ne komêrts im. Ez nayêm kirîn û firotin. Ez bîr û baweriya xwe nafiroşim. Ez ne difiroşim ne tu partiya, ne tu siyasiya. Ez ji bo hemû miletê cîhanê me. Ez hêk im. Hêk jiyan e. Li Kurdistanê nafikirî tu pêşangehan vekî? Kîja Kurdistan? Dema ez dibêjim Kurdistan, mebesta min Kurdistana Başûr, Kurdistana Azad. Kurdistana Azad. Azad. Kurdistana Azad kîja rojê jî gotî mîrê hêka were me pêşengehê çêkin. Ji ber ku bir hunereke pir balkêş e, pir cuda ye, pir interesant e. Ez bawer dikim wê ji te serî lê nedaye. Bi serî jî lê daye. Bersiv nehatiye. Bersiv nehatiye. Mixabin. Lê eger bersiv were tu amadeyî tabloyên xwe rakî biçî. Ne ji bo Kurd, ji bo hemû bajarê dinyayê. Erê, ez amade me. Bêhtir li Kurdistanê hez dikî li kîjan bajarî pêşangehekê? Gorî projekta min çêkir, proje, projeya min çêkir, min xwest ez rê xelek, xelek pêşangehekê çêkim li sê bajarên Duhok, Hewlêr û Silêmaniyê. Tev û Diyarbekir ez çûm min pêşangeh Diyarbekir çêkir. Milet çawa pêşwazî kir li Diyarbekirê? Li Diyarbekirê miletê Kurd li Diyarbekirê bi rastî, mere bi rastiyê bêje. Milet ji hunerê hez dike. Milet ew ew zaneya zane zanebûna wî hunerê heye. Te got hêk jiyan e belkî ji ber wê jî yani hêk jiyanê çêdike. Tiştekî din bala min kişand. Hema hema di hemû fotografên te de, di hemû wêneyên te de tu piranî kincên reş li xwe dikî. Tevî ku tu sibê heta êvarê di nava hêkan de jî hêk jî rengekî rengê spî spî ye. Bêguneh e. Yanî bêguneh e, spî ye, pak e, ne? Pak e, paqij e. Çima tu rengekî 100% berevajî rengê spî? Berevajî rengê spî. Berî her tiştî rengê reş bi xwe, em têkevin mîtolojiya rengan, tu hemû rengan tev li hev bike rengê reş derdikeve. Ez bi xwe hemû reng im. Te mirîşk xwedî kirine? A, min mala bavê xwe mirîşk xwedî kirine erê. Min mirîşk xwedî kirine, min dîtiye ber çavê xwe çawa çêçika biçûk ku nikulê xwe li hêkê dixe û ji hêkê derdikeve. Ev zaroktî de bi te re maye hezkirina ji vê hunerê yan jî ji vê hêkê. Ji vê hêkê, ji vê hêkê. Te li Ewropa hewl nedaye mirîşkan xwedî bikî ji ber ku gelek malbat hene ji Kurdistanê têne vê derê. Mirîşka xwedî dikin. Mirîşka xwedî dikin. Na, ew tişt nekiriye. Çima te nekiriye? Ew qas tu ji hêkan hez dikî, hêk ji mirîşkan çê dibin. Rast e. Û te hewl nedaye? Na, na, ew nekirî na. Çimkî hêk ji min hazir tên ber deriyê malê. Ji bo çi ez ê herim xwe westînim, mirîşka xwedî bikim û cî jê lazim e û Karekî karekî cuda ye, dibê mirovek jê jê vala be. Ez deman tune yek ez jê. Dema te pir çina derbas dibe ji xeynî Dema min bi gelek tiştan derbas dibe. Dema min berî her tiştî bi karê meselen karê komputer derbas dibe, bi karê bazirganiyê derbas dibe, bi karê avakirinê derbas dibe û bi karê hunerê jî derbas dibe. Ez van tiştana pevdûv girê Her demekê tiştek tê. Yanî wextak cana meselen Heftiyek du heftî heyî tu hunerî vala ye. Raman tune, hest tune, tiştek tune yî ez karkî din dikim. Û darna carna jî ji nişkavê gelek bîr û bawerî tên, nerîn tên ya gelek bûyer çêdibin. Tu dixwaze tiştna bike. Karê ticaretê, karê bazirganiyê tu naxî pêşiya karê hunerî ji ber ku qezenca te ji wir tê. Heye tiştekî bi reng. Ferqa wan heye. Karê hunerî hezkirin e. Ez tu carî naxwazim karê hunerî bikim bazirganî. Gibû bazirganî mir. Ez bûm komerc yanî bûm kirîn û firotin. Ji bo wê ew tiştekî cuda ye. Wexta ez ji jor dadikevim binî ka dîna heye ka ez dibim mirovekî din. Ez xwe diguherim. Û ev guhertin jî hêzekê dide min. Pêwendiya te bi însanan re çawa ye? Sosyal. Çi însan? Însanê çawa tu ji xwe re hildibijêrî weke heval? Însanê wek hevalê min ê ku bi rastî yanî ez Hevalê te hene gelek. Hene. Her kesayetiyek min de hevalekî min heye. Mesela hevalekî min Elman heye min wek kesekî din nas dike. Yekî berber e. An jî hevalê min Kurd hene em wan mijarekê mijarekê diaxifin. Ew hevaltiyê yani hevalê min jî cuda ne. Ji hêkan çend xwarin tên çêkirin? Ez bawer dikim hêk. Yani tu gerek e, bir çima dipirsim? Tu gerek hemû taybetmendiyên hêkan bizanibî ne? Ê baş e te Çi nexweşî jê çêdibin, çi sûd û fêdeya wan heye, çi zerara wan heye, çi qas çend xwarin jê çêdibin, çi qas hêkek dimîne, temam tu ne doktorî ne bijîşkî, hêkek çi qas bimîne Piştî çend rojan yan jî çend deman xerab dibe, dema xerab bibe çi zerarê jê çêdibe yanî ev ne, ne programeke bijîşkî ye lê bi rastî Baş çend xwarin jê ji hêka bi rastî yanî hêk wek çawa ye. Tu hêk kar têxî her xwarinê. Tu kar hêkê hêkê bi xwe qelandî, kelandî, tu kar hêkê têxî nav sebanix, tu kar hêke têxî nav her tiştî. Hêk wek xwê ye. Ez karim hêkê têxim nav nan û nan bigirim û nan Têxim firnê. Madem tu mîrê hêkanî tu gerek e mîrîtiya xwe yanî mîrîtiya xwe bikî. Tu gerek weke mîrekî hêkan baş xwedî li hêkan derkevî û başî bizanibî hêk çi ye. Qurban min ji te got mîrî mîrîtayê mîrî mîrtiya min ya hêkan mîrtiyek azad e ne desthilat e. Ez ji hêka hez dikim ez serê wan dişom ez qedr û qîmet didim wan ez azadiyê didim wan ku biaxifin. Tu carî desthilatdariya ne azad Ez li ser hêka bi kar nînim. Bile çiqasî tenik in, çiqasî zirav in, heqasî hest û hezkirina min jî wan re ew e. Ew mîrîtiya berê ku prens û mîr û nizam çi ew tişkî pûç e. Îro şoreşa nan e dest pê kirî li hemû cîhanê. Û ev jî pirçak ji wî nanê ye. Belê. Gelek suretê te min dîtine bi tac. Ew jî kesayetiyek dibû. Ew dema xwe ez şano dibûm. Ew wê demekê şano jî. Min 12 sala şano kirî li ji Elmana re. Min di tiyatro Stil Stilbruch Theater de min lîstiye, min Theater Bohem lîstiye, min Stadt Theater Aachen lîstiye. Min ev kesayetiyek dî em karin ser şano biştexin. Ez bim ya beşekî din. Televizyonê de jî Televizyonê de min program çêkirine. Dekorator. Ew jî ya beşekî din e. Ew hendesa xwe avakirinê dikom xelas kir. Piştî min hendesa xwe xilas kir, min kar li cem VDR dît. ARD'ê de min gelek dîkorên programa ê herî mezin çêkirin û min sê salan li cem wan kar kir, piştî wê min kesayetiya xwe guhert ez çûm. Te gelek kar kirin. Erê hîç ez dikim. Te wek gelek kar kirin lê di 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 encamê de ez li hêkê vegeriyam. Li hêkê vegerî û kesek dema behsa te dike te weke mîrê hêka nas dike. Ez bibêjim belkî ji te re zor were yanî tu bi hêkan hatî naskirin. Tu bi hêkan têyî naskirin. Rast. Yanî hêkan tu dayî naskirin. Tu vê jî pir kêfxweş î. Min jî kêf, min jî qedr û qîmet da. Te jî hêk dan naskirin. Min jî hêk dan. Yanî mîrê hêkan te û hêkan we hev dan naskirin û hev mezin kirin. Erê. Rast. Mirovekî Elman ji min pirsî got ya ez Derim Google ez were ew şibaka wî ew pencera wî vekirî ez dinivîsînim mîrê hêkan ya Google tije ye. Erê yekser tu derdikevî. Yani ji xeynî te li vê dinyayê mîrê hêkan bi vî rengî çênebûye. Bi vî rengî çênebûye. Tu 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 yanî tu kesên din ji nava Kurdan bi vê hunerê re mijûl in. Heke bi hêka bibine bin kopiya min. Tune ne. Tune ne. Ne li nav Kurdan ne li cihana. Min nedîtine. Min jî nedîtine. Dixwest yekî bibînim tune. Di van 22 salan de. Belê. Texmînî çend hêk te bi kar anîne? Oo. Ez texmîn dikim heta du melyon, du melyon, du melyon û tiştek hêk me bi kar aniye. Di van tabloyan de. Ji ber ku ev hêk ne, ev hêk çiqas e. Tu qaşilkeyê bişkînî, bine çiqas e hindik dibe. Bû piçikek. Ji ana ev hêkê li pêşa me kêmanî 200 300 hêk hene. Ne. Erê ne. Ev hêkana gişt gelek in yani. Yani heqas milyon hêk me bi kar aniye. Hêvî dikim temenê te û hêkan her dirêj bibe. Yanî û bi hev re her biçin û biçin û heta dawî. Gelekî spas te em kirin mîvan. Her hebî. Bi hêviya ku ev huner, ev şêwa hunera te û ev hevaltiya te li gel hêkan berdewam bike. Belê temaşevanên hêja li vê derê em gihîştin dawiya programa Ezmûn me em li Kadîna yan jî li Atolya hunermend Mîrê Hêka bûn heta careke din her şad û bextewar bin. Êvar baş.